Mutexeyir bû, wecî wî xeyrî bû. Zor lê hatiye. Helbet tade lê hatiye hewecî xeyrî ye. Zêdî vê pêvkeçayî. Teserrufatê wî hindekî manewiyatê wî kêm bûye, şexsiyeta wî jî zeîf bûye. Texyirat hindekî zeîf bûye, kêm kiriye. Bes ew e yanî ti texyiratî ne. Beşar ew e. Temerekî de jî bû bes şeklî wî xuya bû tirsa yanî çawa Di mu'temer de tirs nîne. Bes ji dervî mu'temer çawa giha bê cihê xwe kes nizane. Yanî bi tirs bû ew jî wecihî wilo bi tirs bû. Tirsî xuya dikir bes ew dixwest cihê xwe derxê ji nav ereba. Ew çûna Beşar Rûsya bi rastî min dî ser televîzyonê bes vê carê nizanim tişkî xerîb yanî melamihî wî de hebûn çekî me'dî wî geş bû. Bes çi ew geş bûn ji bo çi bû ez bi xwe nizanim. Beşar Esed hîn weke xwe ye yanî ti texîr tê de tune ye. Ew hesaba tişt kesî nake yanî. Ew zilamê Rûsya ye. Kengî biçe kengî were ew xwe zilamê wan e yanî. Û çûna wî ti texîr tê de tune ye hîn weke xwe ye. Axaftinî wî yanî erê ew li gel Rûsya daniştiya ye bes tu axaftinî wî tune ye yanî. Zilamê.